Vê rojê de me kêfxweş yani moral li başa me zêde dibe û em vê cejnê li hemû tevayî cîhanê pîroz dikin. Me ji bona vê rojê rastî em pir kêfxweş bûne. Yanî moralê ku hatî derxistin ji bona me rastî kêfxweşbûnekî pir dide avakirin û mirov hîs dike rastî mirov nava azadiyekî pir mezin de ye. Ji bona wê rastî heyên dawiyê jî em ê her şopdarê azadiyê bin û li pey azadiya jinê berdewam bin û vê azadiyê naberdin. Heval rojekî pir pîroz e, roja tevkişînê ye, roja berxwedanê ye. Em roja 8 Adarê dest xwe ser ser apo pîroz dikin. Hemû jinên ji çeperê şer di cihê xwe de ne, em ji giştiyan re serkeftinê dixwazin. Tevayî jinên cîhanê pîroz dikin. Tevayî jinên berxwedanê cebhata jiyê xwe dikin. Hemû silav pîroz dikin. Em ê salekê de 8 Adarê bê berdin. Heval ana jî akademî Dilovan ji me re govendek amade kiriye. Em bi çepekekî germ û bi kelecaneke mane dawet dikin. Wait, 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 wait.